Şeva 15 Çîroka sê şîretên giranbuhan. Gava şeva 15 hat. Xatûn bi xemgînî û hestên xwe yên herî bilind hat ber qefesa tutiyê. Wê got: Tutiya min a herî zan e. Ez îşev tîje biryardarî me. Ez dixwazim herim dîtina dildarê xwe. Çîroka xwe ya dawî bêje û rê bide min. Tutiyê bi dengekî tije hikmet got: Xatûna min, yê ku bînfirehiyê winda dike, her dem her tiştî winda dike. Gelo te çîroka sê şîretên giranbuha bihîstiye ku çawa her sê şîretan canê bazirganekî ciwan ji mirineke teqez parast. Guh bide vê çîroka herî rûmetdar. Xatûn rûnişt û tutiyê dest bi vebêjiyê kir. Di bajarê Hewlêrê bazirganekî ciwanê bi navê Ferhat hebû ku ji bo hînbûna zanyarî û hikmetê derketibû rêwîtiyekê. Di rê de ew gihîşt cem pîrekî zan e û xwest ku şîretan jê werbigire. Pîrî ji bo her şîretekê sedzêr xwest. Ferhadî her sê sedzêrên xwe da pîrî û pîrî sê şîretên wiha giranbuha jê re gotin. Yekem di rêwîtiyê de riya dûr lê ewl e. Herdem ji riya kurt lê metirsidar çêtir e. Dûyem, di nava Kelahêrsê de tu carî biryaran nede û gavan neavêje. Sêyem, tiştê ku tu bi çavê xwe nebînî û bi aqilê xwe neceribînî, bi hêsanî bawer neke. Ferhat vegeriya ser riya xwe ya bazirganî ye. Di riya vegerê ya ber bi malê ve. Hevalên wî biryar dan ku ji bo ku zû bigihîjin bajarê xwe. Riyekê kurt lê metirsîdar ku tije diz bûn hilbijêrin. Ferhadî şîreta yekem anî bîra xwe û got: Ez ê bi riya dûr lê ewle herim. Hevalên wî bi riya kurt çûn û hemû ji aliyê dizan ve hatin kuştin. Lê Ferhat bi silametî gihîşt bajarê xwe. Gava ew gihîşt nêzîkî qesra xwe. Nîvê şevê bû. Wî bi dizî û bêdengî derî vekir û ket odeya hevjîna xwe. Di nava ronakiya kêm a mûmê de. Wî dît ku hevjîna wî li ser textê razanê razaye û di kêleka wê de zilamekî ciwan û bedew heye û destê xwe xistiye bin serê wê. Ferhat bi dîtina vê yekê pir hêrs bû û şûrê xwe kişand da ku her duyan di cih de bikuje. Lê di wê bîskê de. Şîreta duyem anî bîra xwe. Di nava Kelahêrsê de tu carî biryaran nede. Wî şûrê xwe paş ve xiste nava kalanê û hinekî li bendê ma. Wî bi dengekî bilind silav da. Hevjîna wî şiyar bû û gava Ferhat dît. Bi şahiyeke mezin qêriya û bazda himbêza wî. Zilamê ciwanê li kêleka wê jî şiyar bû. Hevjîna wî got: Ferhadê min ê delal, biner. Ev kurête ye ku gava tu çûyî rêwîtiyê ew hîn di zikê min de bû û di nebûna te ya 20 salan de mezin bûye û bûye zilamekî zana. Ferhat gava ev bihîst. Ket ser çokên xwe û ji Xwedê re spas kir ku wî bi Kelahêrsê biryar neda û canê kurê xwe û hevjîna xwe neparast.
Wî fem kir ku ew sê şîretên ku bi zêr kirîbûn. Di rastiyê de xezîneyên herî mezin ên jiyana wî bûn. Tûtiyê axaftina xwe qedand û wekî şevên borî, dît ku stêrka sibehê di asmanê şîn de xuya dibe. Xatûna min, got tûtiyê, Ferhadî bi bîfirehî û bi şîretên zana canê malbata xwe parast. Tu jî îşev li bendê bibe, heta ku sibe bigihîje û tu di nava ronakiya ewle de biryara xwe ya rast bidî. Xatûna ku di nava hikmeta çîrokan de winda bibû, fêm kir ku divê her dem bi aqil û bîhinfirehî tevbigere. Ew vegeriya odeya xwe û bi dilşadî ket xewê û tûtiyê carekê din rûmeta hevjînê wê parast.